Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî, careka dî em vegeriyayne xizmeta hewe bo pêşkêşkirina xeleke ji bernamê Duryan. Aya îslama siyasî an bijîn îslama rasteqîne wekû dîn ew e ya ji naxê deqên ayînî derketî û armanca wê perwerdekirina mirov ya ruhî û eqlî û cesteye pêxemet berhingarbûna hemî cûrên terorê ku li destpêka derketina îslamê bi xwe bi xwe jîk teror li dijî bawerdarên wê bi xwe dihatine kirin an ku kiryarên terorî li dijî bawerdarên îslamê bi xwe hatine encamdan. Baş e eger wesa bîtin çawa ewên bi karê edlecekirin û bi siyasetkirina ayînê radibin şiyan derbazî kîratiya îmana bisilmana bibin û baweriya wan ya rast û dirist bi rastiya îslama siyasî û radîkal biguherin û evrûke li seranserî cîhanê rûyekê xerab daye îslamê û kesên bisilman. Eger îslam wekû ayîn yê paqij û parastî bîtin ji hemî reng ji hemî reng û şêwekê şêwandinê helbet li gorey Ayeta dibêjîtin Inna nehnu nezzelna zikra ve inna neh ve inna lehu lehafizun baş e çawa îslama siyasî û radîkal û encam derên tawan û terorê wê delîvê bi xwe peyda dikin ku di nav deqî de bib xwe di nav deqî de bibînin û bibine alternatîfek bo ayînê bêguneh ji kiryarên wan a. Aya dê çawa ciyawazî di navbera îslama muedlec û radîkal û siyasî ji layekî ve û îslama ayîn ji layekê dî ve hête kirin û xelkê bisilman dê çawa xweşbîr û bûçûn û şirove û kiryarên îslama muedlec parêzîtin. Ehmed Şêx Hisên vekulerê ayînî û berêz Rêbas Ebî Zeyd nivêser evrûke de bernamê doriyan da mêvanên me ne. Xêr hatina hewe herdû kutên, xêr hatin ser sera ser çavan mamosta giyan. Mamoste Ehmed Îslama siyasî kewate îslam wekû dîn û siyaset wekû praktîzekirina hindek bijîn peyrew û programên taybet bi an bijîn nav warê siyasetê de. Li vêrê vî destewajey arasteyeka siyasî pitir heye yan jî arasteyeka ayînî ye û tu çawa van her du çemka pêkvegirê de yanî îslam wekû dîn û îslam wekû siyaset pêkvegirêdanek heye yan ev e ev destewajê hinê arasteyeka serbixwe heye. Mebesta te destpêkê spasiya hewe dikim ku li vê ez hazir kirîme û destxweşî hewe dikim wek staf wek bername bo evê programê. Tiştekî gelek gelek tabiî ye bo birêvebirina dewletê lazim e siyaset peyda bibîtin. Vîca çi ji layê grûpet îslamî bête kirin ya ji grûpet elmanî. Li vê xaleka gelek gelek ya giring e min vêtin diyar kem ku gelek hizir ken madem hizb ya heye îslamî ye û ya heye elmanî ye. Îden ev e bisilman in ev e kafir in. Ebeden ev hizre gelek gelek ya xelet e. Bes ciyawazî ev e ku ev e hizb e û ev e jî hizb e. Her du yek kar dikin bo destveînana destkeftên siyasî. Vîca çi ye evê ya bi xwe îslam ya kiriye menhec bo rêka xwe ku bigihîte evê tiştê yê dî jî elmaniyet her ê ku dî hizra xwe. Li vê gelek gelek ya girîng e ku em vê ciyawaziyê neexîne nav de de em nekevîne nav evên şaşiya de. Vîca çi ye? Evet îslamî yani şêwekî giştî li cîhanê ne ku ev di behsî vê dikin an cihekî an dewletekê bi şêwekî giştî her êk li dîv berjewendiyê xwe yan jî her êk li dîv hizra xwe dê evî şerîetî evî îslamî tatbîq ketin. Yani ne ku hizba îslamî xilas melaîket e. û me gelek hizbet radîkal yê te yê te enîf û yê te tundraw yê te mîna Sûriyeyê yani ke dubare xwe bideyê Evroke dîf wan ji mêryarê dest min ketin nêzîkî 1800 grûpê îslamiyê teng nav Sûrî da şerî dikin. Yani mequl e tu bêjî ev xir îslam e. Ev xir hindek grûpin hindek murtezîqene yê hatîne li vêrê û bi navê îslamê dê îslama siyasî vija dê kar ketin bo dest ve înana evan ew dê. Vija ji be hindê geleka giring em cihazî bixîne nav evan duka de. Yani mebesta te ew e ku îslama siyasî arasteya wê bijîn an bijîn hizra xwe an xwarina xwe ya siyasî û felsefî îslamê werbigîtin karekî rewa ya wî dirist e? Çawa dubare bû? Yani hizbên îslamên îslama siyasî her her şêwekê bîtin radîkal bît an miyan raw bîtin. Wextê îslamê bi xwe dikene bijîn felsefe û hizb ser bêne dirustkirin û û karê siyasî bikin karekî rewa ye tu Zanî nike İslam li vê gelek giring e. Ev şaşiye gelek kevne tê de xelkek. Bêjî wextê mesela dewle İslamiye û sat wekî cenabê te amaje pê day ku İslam menhec e. Ne ku tu dînekî wesa ku tu sepînî ser xelkî. Yani li vêrê ne ku İslam hatî mesela ku tu dewleteke İslamî tu tu danî. Yani eger tu berê xwe bideye ez şim teheddî bikem ku nînet îslametê deqê ayînî ku çi ji fermûdê pêxemberî bin silavên Xwedê ser bin yan jî ji ayetê Qur'anê bin îşaret daye hindê ku dewle îslamî ye. Têdgehî vê vê ferqê ji yek cida bikin dewleta theografî ya dînî çi çi cara nehatiye danan û bi çi belge jî mesela nîne. Ya çendîn xîlafatê İslamî hatine durust kirin mesela her piştî bijîn wefat kirina pêxemberî silav ser bin ekser yani xelîfe hatin xelîfe hatin baş ez dewlet ez gel te Emewî hatin Abbasî hatin Osmanî heta yani Qacarî hatin ev hemî dewlet bûn û bi navê İslamê hatine birêve birin. Nuke tu ferqe tu bêjî menhec tu tatbîq key an jî tu dewlet kamil ser İslamê. Bes bêjî dewleta İslamî nebûye berî nuke. Dewleta İslamî wek nav dewle el İslamî wekî nuke hinde grupa bixwe edî diken dîv xwe tînin benda istiglal diken. Yani nuke mesela te behsê xelîfa kir wanî ne? Piştî Peyğamber Aleyhisselatü Vesselam mane Ebu Bekir hat xelîfe mane piştî hingê Ömer hat. Başe ma gote Ömerî xelîfetü Muslimîn ne gote Emirül Müminin. Piştî hingê Uthman hat gote xelîfe ev nave yani dirêjayî dîroka dayê hatiye istiglal kirin bo meremên taybet. Belê. Eger kak Rebas em heman pisyar bi şêwazeke dî arasteyî cenabê te bikin lanin bi nav îslam yên radîkal van cûre hizr û kiryara ji kîjan serçayê werdigirin. Zêdetir îslam wekû ayîn yan jî yani bijin alavekê siyasiye bo bi dest ve înana meramên wana yan jî ewana îslam kiriye perde û hindek armancê dî li pişt hene. Bizanî pisyar vêre ez tesawir dikim ew e meremên wana çi ne? Armancên wana çi ne? Eger hindek armanc hebin. Bo destnîşankirina wê yekê ka backgroundê vî grûpê he yan grûpê he yan her grûpekî siyasî bît yê leşkerî bîtin her çi araste de bîtin. Bo destnîşankirina wê yekê ev grûpe întîmaya wî bo çi alî ye û baweriyên xwe û serederiyên xwe ji kê wergirîtin ez bawerim mirov pêwîstî mekanîzmek ye. Mirov şêtin destnîşan biket ka ev bi ser wî grûpî ve ne yan ne. Bo nimûne em bêjin Daeş yan Nusre yan her grûpekê dî İslamiyê mamoste behecê kirî taybet Sûriye mişene ev grûpên hene û İslam. Niha piraniya cara wexta nîqaş tête kirin misilman bi xwe jî ser du grûpa par vedibin. Grûpek dibêjit ev îslam e û grûpek dibêjit ev ne îslam e. Lê bi wê yekê taybetmend van biwara de hinek prensîpa danin. Bo nimûne ew prensîpe çi ne? Ew kesên wan grûpa de kar dikin yan wan tevgera wan di wan grûpa de Em bêjin eger ser İslamê yan ser dînekê taybet ve bin yan ne xala yekê dîvçûnan bête kirin ka ev însanet henê dîndar û pêgîrin yan ne yani mutedeyîn û multezimin yan ne ya duwê girêdana navbera reftarên wan û wê olê de wî dînî de Ew jî bi hişyarî yanî bi xwe ew grûpa xwe ew kesê di nava wî grûpê xwe de girêdanekê di navbera reftarên xwe û dînê xwe de girê bidin. Ya siyê hebûna hendek têkista di wî dînî bi xwe de piştevaniya wan boçûnên wan, wan reftarên wan a wê hizirkirina wan bikin. Ya çarê ew têkistin heyî jî Ne temamî têra hindê nakin ku tu bibêjî temam ev e ew in. Lazim e ew kesên taybetmend yan zanayên oliyên wê olê dema li ser wan têkisa rawestin tefsîrên guncay yan mutabiqî wan serederiyên wan kesa bidene wan têkista. Ya pêncê armanc e, te behsa armancê kir. Armancên wan kesa destnîşankirî bin ku armanca herî bilind ya wan kesa ew ole bît. Serxistina wî wî olî. Mebest wî olî bin. Raya wî olî, ba desthilata wî olî ka ser çi az. Wexta tu tê serederiyê gel grûpên îslamî de tê yan her grûpekê radîkalî olî. Bo nimûne ez gelek cara vê vê gotinê dibêjim. Ev xalên me destnîşan kirîn 80% ser grûpên olî yên çaxên navîn Ewropayê naguncin. 80%. Bû nimûne dema li Ewropa Grûpên Mesîhiya tawan kirin, karên xirab kirin, kuştin kir, sotin kir, her karekî xirab kir. Têkis çi têkis nebûn di pirtûka pîroz yan em bêjin pişka Încîlê peymana nû çi têkis têda nebûn piştevaniya wan reftarên wana bikin. Bes hem ca jî wexta em tên dîrokê dixînîn em bêjin evên henê Mesîhî bûn. Ji ber ku palderê serekî armanca wan a serekî Mesîhiyet bûye. Armanca wan a serekî. Xala duê ku dibêrê de Mesîhiyet bû. Armanca wan desalat bû pitir. Armanc yani dest çünkü kenîse bû kenîse desalat kenîse bû rical dîn bû ev karekî. Tamam yani kenîse desalata olî ye. Mebesta min jê ol e. Aliyê duê her rêbazeka siyasî fikrî her rêbazek biçte çarçovê aydolojiyê de xirabî jê derdikevîtin. Ji ber ku ew aydolojiye yên dî rewa nabîne, kêrhatî nabîne. Dema em tên ser grûpên oldar sekinîn, bû nimûne DAIŞ. Piraniya endamên DAIŞê berî ka bibine DAIŞ. Berî ka tevlî DAIŞê jî bibin. Mirovên gelekên oldar gelekên oldar û gelekên pêgîr bûn. Piraniya wan e. Bo nimûne jî Marx Têç pertûka têgihiştina torên îslamî de 155 kesatiyên navdar yê di nav DAIŞ'ê de jê girtîne, kesên navdar yên ku ser kenala derketî yên vîdeo belav kirîn, piraniya wan yek tenê têne bî. Piraniya wan 144 kesê wana kesên gelekên oldar û gelekên pêgîr bûn îslamê berî ka bibine endamên rêxistina terorîstiya DAIŞ'ê. Yani me besa tal vêdikê çi de çi peyam gehîniye. Ev xala êkî ya me behs jî kirî van prensîpa da. Da gelek wext tî nehête vegertin da bû nimûne teserfatên ew dikin hemiya ayetên Qur'anê yan jî hedîsa yan jî riwaya butînin. Xalasiyê de Gelek têkisê hene. Îslamê de piştevaniya wan reftarên wan dikin. Xala çarê de piraniya tefsîrên berdest yên wî serdemî em behsa wî serdemî dikin bo Quran û hedîsê gel serederiyên wan yên nûke diguncin. Xala çarê ya pêncê û ya hemiya girîngtir armanca wan ya herî bilind Îslam e. Îslam e û serêxistina dewleta Îslamê û serêxistina ala Îslamê û ala ew bilind dike. Vêrê de wextê em tên servana rawesîn yek xala gelek giring hem em mirovên rojhelatî ser vê xalê narawesîn û em giringiyê jî pê naney. Yek ji xalên here giring ku civakek xwe çaksaziyet xwe da çêket yan guherîna xwe da çêket danpêdan e. Danpêdan e bi şaşî û başiyên dîrokê. Dema em tên ser van gruba rawestîn, lazim e em danpêdanê van şaşiyên dîrokê bikin ku pertokên turasî yên hedîsê yên tefsîrê pirî pirî wan kiryaran heyt ku DAIŞ ev rûket ketin. Pirin ji wan kiryaran. Wekû? Wekî kuştina esîra, wekî sotinê, wekî sebiyê, biravandina jin û keça, wekî gelek kiryarê te yanî kiryarê DAIŞ'ê nahine hejmartin û piraniya wana jî nimûneyê tên dîrokê de. Nimûne jî wexta ez bêjim dîrokê ez behsa dîrokê piştî xilafayê Raşidî jî nakim. Piştî xilafeta Raşidî jî nakim. Em dê hên de baştir sekinîn ser wê dîrokê em dê hîn berî xilafeta sedemê xilafeta Raşidî û sedemê pêxemberî de. Ev kiryare hebûne yan nebûne. Çunku eger em biçîne piştî xilafeta Raşidî Tawanên gelek mezintir ji DAIŞ'ê jî ket hatine kirin. Tawanên gelek xirabtir jî ser destê wan kes ev bêjne xelîfe bû nimûne Harûn Reşîdî tenê 4000 cariye hebûne. 4000 jin jin û keçêt wekî ev jin û keçêt êzidî ev ê hatine revandin Harûn Reşîdî tenê hebûne. Ev nimûneke dîrokê ez wê ya Harûn Reşîdî na vegerînim bo İslamê. Bes tiştê ez bêjim vêtin em danpêdana bikin dîroka xwe de. Eger ev e İslam e, Eger ev îslamet îslamê de heye, eger rastî jî nîne, bo nimûne Buxarî ew tiştê Buxarî got bît ne rast bît, yan yê tefsîrê got bît ne rast bît, yan ew rîwayet hatine veguhestin ne rast bît, temam em serxwe bisekinîn wan tişta la deyn. Bihên wan tiştê Yani reformekê bikin. Reformekê bikin. Reformek ayînî de bête kirin, an tefsîrê de bête kirin. Niha di menhecên Ezherê de tête xwendin tu dê çawa wexta dijminê xwe yê kafir tu digirî, tu dê çawa. Wî ser jê key û dê serê wî ket mencelê de wekî Xalid bin Welîdî kirî û dê goştê wî xwe dimahî ke. Yani eve tê te fêr kir menhecê yani Ezherê de. Eve eve gun eve gunha ya ya mufessira yan gunha ayîn ye. Guneha me hemiya ye. Ji ber ku 1400 sala em me hewldana reformê hebûne dîrokê de. Lê ew hewldane her tilankê de hatine şinabirin. Seyid Ehmed edê xalekê ji wan amaje bikem ew ê kak Rêbazî amaje pê kirî gotî ew kesên di nav îslama siyasî de an layanekî îslama siyasî de çi radîkal çi miyan rew kar dikin pêwîst e mirovêt ayîndar bin bawerdar bin yan jî heta zanayên îslamî bin edê bes nimûnekê ser wê lêyînim. Eger em Herêma Kurdistanê bi xwe jî bikeyne bikeyne nimûne ku serheldana karê îslama siyasî li Kurdistanê mebesta min Herêma Kurdistana Iraqê bû destpêkên salên pênciyan sadê borî vedigerîtin û zêdetir mela û zaneyên ayînî di wî serdemî de bûne karakterên serekiyên karê îslama siyasî li Herêma Kurdistanê nav Kurdistanê de bi şêweke giştî. Boçî mela û zaneyên ayînî ku nûke jî mamosta û zaneyên ayînî hene li mizgefta gotarxwînin û serbilanên îslama siyasî vene. Yanî ew xala wî amaje pêkirî tiştekî dîrokiyê yê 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 haşa helnegiriyê hey eger em behsê Herêma Kurdistanê bi xwe jî bikin. Yanî destpêkin de serheldana bû nimûne Ixwan Muslimî li Herêma Kurdistanê em şên bijîn piştî Mehmûd Sawaf hatî û ev hereket vê menteqê belav kirî bara bitir devera Helepçe eger nebijin Dihûkê û Zaxû va menteqa jî hebû bes bara bitir jî xelkê ayînî yanî xelkê ayînzan çûbûne di nav de bû. Sebebê serekî ew e ku ka carê berî behsî ehzabet îslamî jî bikin bo çi em behsî ehzabet dî jî nakin. Ma şoreşet me yê kurdî ma kî pê rabûye? Ma ne her Ebdulselam û Mala Mistefa û Xirmala û me kesanên oldar bûyne. Seydayê berêz destpêkê destpêka xwendina yanî nûke eke behsî zanko ma zanko bikin ma berê xwendin ma zanko hate kirin. Hucre bûn. Hucre bûn mizgeft bûn. Tiştekî gelek gelek tabiî ye. Yanî li mizgeftê û kesê oldar ew ê dixînîtin pêngav vî rengî pavêjîtin. Vîca em ne ne ku dê xas kin tin di ehzab îslamî belkû bi şêwekî giştî. Seydayê behsîndek xala kir ez hez kem seb rawestim rastî. Mesela mînak kesanên nava Daeş da ku hemî kesanên oldar in û wanî ne. Yani eke em çîn berxwe bideyne ketwarî û ez xwe jî yani min dîvçûneke bû kirî heta ku behsê min majisterê jî min niyet bû li ser têgihiştina evan kesa û bîr û bûçûnê wa û min daxwaz jî kir bû gel hindek kesa birî me xarê em muhim dirêj nakin. Bara pitiriya wan kesa seydayê berêz xir nezanin. Bara pitiriya wan kesa tenê yet museyyes hatine kirin. Bara pitiriya wan kesa barke bûm delîl îna hindek layena bûm delîl îna bara pitirî wan kes ew ê tên xwe peqînin yan hên şerîkên madê hoşberê dixwarîn. Başa seyda bes tiştekî nuqtakê yani berî seyda rêwest. Ewî işaret kira xala ka dijî yani ku ew ê va kiryara encam dan tu hatiye ser mesela radikal radikaliyetê û û kiryarên tundûtîjî ev van layana ve peyda dibin. Yani seyda îmaje pê kir ku ew bijîn îtîmadê an piştbestiyê yan sureteka Qur'anê diket yan dê hedîsekê ket yan dê tefsîreka Qur'anê ketin yan dê fetwayekê ketin yan eger fetwa jî nebînin dê fetwayekê durist ketin belê ew fetwa durist ketin jî piştevaniyê an bijîn piştbestiyê درست نایە چ جارە یعنی حاضر نه پشتبەستیە هەندێک ئاەت قورآانێ اتکەتن یعنی ئەم ئەم نوکە ئەشتیم چەند ئاەتەکە سەر سەر vê meselê bînim ku piştbestiyê pê dikin مثلا سورة محمد آية جمارة 4 بجد فإذا لقيتم الذين كفروا فضربوا الرقاب حتى إذا أثخنتموهم. آن آية بسنة سورة التوبة قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. آية هشتي وشوار سورة النساء فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحتى ما هي. يعني أبا عندك آيات أم شنجرح حديث لاجي سربيني أو بش بس يبيت كان. يعني الفيري مدريد أزفي بسيارة كان. کی برپرسیارش وی کار هنه؟ چون که ادنه ملاقا بچی بجنابت اینم مثلا وقتی دست پێ داعش هاتین و ئەвە بوون دریشمێت وانا ئەвە بوون هزر و بیرێت وانا. باوەڕ بکە یعنی پێشمەرگە هەبوون بەروکێت شەڕی پەیوەندی زانایت ئاینیت کرد vê درکت گوتێ ئەرێ ئەم ڤانا بکوژین نا نەکوژین. ڕاست. Ez xwe carek sengeyê hazir bûm me seredan kir عقیدek bû gotî seyda Xwedê hindek cara şik kevte dilê me de yê têtin bîst Allahu Ekber em nizanin ka bikujîn nekujîn rast e rast e cenabê te ew behsî kirî bes eke pîşek em lojîkî berê xwe bideyne vê meselê nîne dewletek nîne grûpek nîne heta kesatiyek yani cerîmekê biketin illa dihêt muberrirata danîtin. İlla dihêt kirasekî wasa kete ber ku ber xelkî ciwan biketin. Kes nîne bihêt cerîmekê biket û adî bêjîtin me ev cerîmekê. Vija hindekê tên çi bi navê wekî bêjin bo destkeftin siyasî û berjewendiyê gel mesela Saddamî û kopserê Kurd da înoy û an jî hindekî tên mesela kirasekî dînî kene ber û parastina berjewendiyê dînî ev jî hey dîrokê de yanî hebûye gava dijî cenabê te amaje pê da mesela mesihiyetê û wextê mehakime teftîşê danayîn û hezara te xelk kuştin bo çî çunku li dîv bîr û boçûnê kenîsê nebûne yan jî Mao Tsiyeke em berê xwe bidin serokê hizba şiyûî ye li Sînê xwe ne bi navê îslamê bû 80 û nêzîk 78 milyon kes yanî kuştîn. Yan jî Îttihadê Sovyetî yanî helgirê hizra îlhadê. Bes li Efxanistanê 2 milyon kes yanî kuştin. Seyday Parest ez ê mesela pisyara te ez ê mesela pisyara te. Ê mesela ku tindek tekistet ayînî tînin û wekî dibêjin rehm dikin û ciwan dikin û da bihên tatbiq dikin ser kar û kiryat xwe. Şerhkirina deqên ayînî li virê gelek gelek ya giring e ji layê hindek zanaya bihête şerhkirin. Yani ne her kesek yani dubare bihête Ne esakem bes da ez fikra xwe bigihînim. Boçî ez bijim layê hindek zanaya têne şerhkirin çunku hindîke Qur'an hemal û ew cihîn. Wekî bêjin deqekî hey bîtin gelek mehna jê biçin bes geleka giring e zana bihêtin boçî zana lazim e zana zana bîtin zimanê erebî de çiko zimanê erebî gelek lefzî tey mesela qatil û gelek mehnayê jê çin ne bes ema kuştine bitinê û ji bil hindê ka ev zana lazim e diyar ket ka kîş wextî hatiye ew ew ayet yani çed bîtin ayeta ka bes bû behsî yek kes ket Daeş dihêt vê ayetê tatbîq ke ser xelkî xirekê. Ez ê nimûneke basît biteînim. Te hindek behsî ayeta kir wîne bes gelek ayete dî mîna wekî dibêjin ev ayete gelek gelek Daeş istixdam ket weqtuluhum heysu seqiftumhum. Yani heçî wel kî vedî dikujin. Yani heçî eke kesekî adî bêtin lügat erebî tê bigehêtin dibêjitin yani katel kî ve müşrik dî kafir kî ve dî serî wî jî veke. درست. Bija sakê. Elvêrê geleka gunge bo çi min got lazîza nava bihête şerhkirin? Çunku ev ayete wasanî ne. Destpêkê hey û piştî hingî hey. Sakî çi dibêjîtin? وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم yani şerê wan bikin ew ê şerê hewe diket ew ewilî ka şerê te yekirî sakê dum piştî çi dibêjîtin ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين تعدayî nekin Xwedê Teala hez تعدayî naketin piştî hingî ayete watînîtin وقاتلوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم قال كيف بن بكوجن بس كي واخرجوهم حيث اخرجوكم يعني ka çawa ewan hink der xistin ji mala tewe mala tewane hinkî der xistin ka alkî ve bim kujin û ji mala xwe derxin çi ku yê teedê ser erdê te kî teedê ser malê te kî teedê ser xanê xwe kî Ez çi bêjim ev deqa bara bitir yap Mekke ve girêdaye wextê hekû Bisilman derê xistin. El-emsal tudrab wela tuqas. Ev nimûne ki ez navute îna yekî giştî tatbîq kir. İslamê têne nav de. Bes bo nimûne nasix û mensux. Yani ev ayetên hene 140 tiştek ayetên hene aştiyê û başiyê û xweşiyê û sere derya çak û heta dumahiyê gel ne misilmana evên hene hemî hatine nesexkirin bi ayetek yani Belki te çiye yani delil ser çiye ku tu bêjî ev ê nesix bûn ser aslan hindek zanayê ten bêjin nesix nîne. بله ما ننسخ من آيات أو ننسيها نأتي بمثلها وأحسن منها آيات قرآن يعني معناه قرآن خود بيجتن آياتك نسخ ناكي يانش بيرا ونابن اگر ايكا باشتر يان وكي وين اينين يعني آياتك راستي بدأ تشتغل سيد الفيري مشكلة ما مازن مشكلة ما مازن ديما سيد بارس بس نبدا قيمة جالي دابا ادهم سر بابا تتبخوا بتا اماجه بكري او آيات اماجه بكري يعني راسته او اوات دقه وجهه باريه من بوچی گوته ده اوه احتمالا هی سر بری 1400 ساله آن وقتی دست پیکا بجین سرهلدان اسلامی و وگردیانش مدینه و جارکالی دوباره بو مکه سرور تطبیق بی چونکی مکه او بسلمان هاتنا در خستن. جارکالی گوته اوه هین در خستن هیچ در بخنه و بس پشتی و آخر جيوشت بسلمان هاتنا در سيداي بارز وبرف وبرف ارض السواد وبرف منطقه جزيره وبرف عراقي وبرف بلاد فارس هاتن. يعني افي خلقي فيدركي خو جيو تعدايل بسلمان نكربو يعني او برف فيري هاتن. اجبر هند ام في بسيار كان يعني يعني او آيات هني سر سر بو دبر عراقي يعني دبر كردستان يعني بلاد فارس تطبيق نابي. من نمونه تو شيء بيجي كانجي كردا. Ereb derê xistin û kuştin û tadarî lê kir de ew jî bihên mesela wek Kurda bikin. Seydayê Berêz, min gotiye destpêkê el emsîle tudrab wela tuqas. Yani çawa nimûnek min bo te îna tu şê qiyas key ser hemî nimûne dî. Mesela tu te nimûneka dî jî ne. Hadîsa ku Pêxemberê aleyhi salatu vesselam çi dibêjîtin cêtukum bizebhî. Wanî ne? Taban piraniya ev grupa ew dî xirek evê hedîsê tatbîq ken bi xwe bu karet xwe ew dî û ew tavne îslamê jî bi xwe evê fermodê istiqlal ken da pavne îslamê. Bû çi destpêkê min gotî geleka giring e layê zanaya ve deq bihêne ronkirin diyar kirin de em bizanîn ka aye ev deqe diristî merema wê pê çi ye. Ev hedîsa Pêxember aleyhi salatu vesselam wî demiye demê ku destpêka misilmana Gelek hinda kesatî hebûn gelek gelek zarar li misilmana kir. Mamê pêxemberî kuşt aleyhi salatu vesselam. Li vêrê ew kes tenê pêxember gote wan cêtukum bi zehî dehewe kujim. Bo çi ku gelek çi ku ewa jî kuştina kir û gelek zarar kir. Û gel vê çendê jî bo zanyarê tewe ew nizam 4-5 kesen pişîngî hindek ji hatine dev pêxemberî pêxemberî Musa kirin û çilê nekirin. Seyda ya bas berî tu dike yanî ez hindek ayet ayînim ser yanî Terkîz bo çî ser van ayetana hête kirin bihara pitir meselen nav bisilmanan de la ikrahe fî dîn qed tebeyyene ruşdu minel gey. Gelek insan û çilo tişteyên hemî. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم ادعي ادعوا إلى ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي هي أحسن وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. أبا وبكي ده قولي قالك عادتين يعني خو Quran an deq yê ji van cûre ayeta ew dî nîne, vala nîne. Yanî boçî nûke îslamek nehate duristkirin ya miyanrew ya ku daxwaza aştiyê, pêkvejiyanê, hejêkirinê biketin boçî em di her ser wê rastîn an bijîn pitir em di berhingariya wê wan deqa keyn evêt ku daxwaza şer û unf û cîhad û ewana kiriye. Cara ez kurt ser axna mamostayî bax birawesem. Mamosta bêjin têkistat înin ciwan dikin. Yani ev grûpên heyên radîkal wan têkistan ciwan dikin yan jî gorî reftarên xwe berjewendiyên xwe rehem dikin. Û pêdiviye ev têkistên heye ji layê zana ve bêne şirovekirin û tehlîl kirin. Tefsîra van tekîsa ez tesewir dikim bû nimûne ez behsa DAIŞ'ê bikim. DAIŞ'ê yek tekîs li gorî xwe tefsîr nekiye. Tefsîra wî yan Ibn Kesîr e, yan Qurtubî ye, yan filan e, yan bêvan e. Piraniya wan a mezin e. Mufesirê Îslamê bûne gorî heza DAIŞ'ê, gorî reftarên DAIŞ'ê hatine tefsîr kirin. Xala duê. Yani te te delîlek heye yê yê dirist ser vê axaftinê. Bu numune çend gelek em şên Benî Qurayza mesela. Hadisa Benî Qurayza gelek ser dîna axaftin Seyda Rebas. Ew ew yani em şên Benî Qurayza serdemê pêxemberiye, xezwê xwe pêxemberiye. Yani heta nû ez ez çend numunekî bînim ser vê axaftinê. Daeş nabişte dagîrkariyên xwe fituhat. Bes te delîl neye, se te got delîl. Ez ê delîlê nû tênim. Daeş nabişte fituhat, bişte xezewat. Çunku serdemê pêxemberî navê wan xezewat bûye, yanî dagîrkarî. Yanî dagîrkarî. Navê wê nekiriye fituhat. Piraniya pertûkên wî serdemî jî mesela xezewat nebî. Pertûkeke navê wê ne fituhat nebî, navê wê xezewat nebî, yanî dagîrkariyê ne pêxemberî. Yanî wextê tu çî dagîrkey, dagîrkariyê jî dikey, tu gul û rîhana nabey. Wextê tu çî dagîrkariyê dikey, tu dikujî, tu jinan dibey, tu bi zarokan dibey, tu malî tewze dikey, heta dimakê. Em şên bo nimûne bihîn Benê Qureyze. Benê Qureyze nimûneka geleka zindî ye. Bes ew keltorê yê yê xezewata ya pişmi ve tu wextî de ne yani ne bes ereba tenê dikir. Hemî netewa hebûye. Hemî netewa hebûye. Bes netewekêş netewekê yani mesela zêdetir. Romanya gelek şona xirabtir jî dikir. Bu nimûne. Mesela her erdekê bi ser dagirtiba nek her xelk kuşt û jinek birin belku bajaret wan jî talant kirin û sultan û agir berdanê. Rast e. Bes evên henê çi pîroziyên evên henê çi pîroziyên asmanî li dîvana nebûn. Yani çi xudawend Çi hêzên asmanî. Bu çi dibêjî bi Hurubit Salîbiya? Yani pa ne ayînek bo xwe behsê Romanya kir nimûne. Wek mîsal ev jî wek nimûne. Yani evên asmanî min gavadî axne got destpêkê de min gotî her olek wexta kevî te çarçove aydilojiyê de ew ê olê tawan jê derdikevin. Yani tiştê pozitîf jê naderkevîten. Ayînê Mesîhî jî yek ji wan. Îslam jî yek ji wan û her oleka dî bî. Yanî mebesta te kengî Îslam bû hate edlece kirin? Îslam destpêka xwe de edlece kiriye. Çunku Îslam destpêka xwe de dewlet bû yanî desthilat bûye. Îslam ne olek bûye tenê bû take tak mirova biguherîtin. Îslam hatiye sîstemekê jiyanê bidanîtin. Sîstemek ji aliyê siyasî ve, ji aliyê aborî ve. Îslamê mayê xwe aborê kirî. Curên serederiyên bazirganî kîjan heram e, kîjan helal e. Îslamê mayê xwe malbatê kirî, mayê xwe şerîetê kirî, mayê xwe qanûnê kirî, mayê xwe ez tişek nemaye. Bo nimûne em dê Evê ayetê Enfala 67 bijit ma kana li nebî en yekune lehu esra hatta yethxine fil ardî turidune arada dunya wallahu yuridul axire wallahu azizun hakim. Taberi ça tefsir kete. Yani eva nuke ez esîrekî bigirim ez muhawile bikem fidye detin beramber esîrekê yan beramber parey ez Daişekê bigirim û beramber parey wî Daişî berdem. Piraniya mufesira wekî ça Taberî li gorî berjewendiya Qurtubî Taberî li gorî berjewendiya Daişê tefsîr kiriye. Piraniya mufesira jî Husanî li gorî berjewendiya Daişê tefsîr dikin. Vêrê de wextê em tên de gavadî min got Vitin em destef reformê bikin. Reform çi ye? Ez bihêm van rastiya bibînim. Ez bihêm ez herê dan pêdanê pê bikim ku ez herê de têkistekê tête xwendin çawa dê wekî Xalidê kurê Welîdî mirovekî ser jêke û dê goştê wî xwî. Ez dan pêdanê pindê bikim ku Siûdiyê de vêgavê menhecê xwendinê yê perwerda seretayî nîşa te det ka dê çawa desta birî dê kîrê ra birî çawa dê bê pey birî dê kîrê ra birî dê çi madet piştî hingê pêçî wext piştî tu birî çawa dê serî jê vekey çawa dê sujî bû nimûne İnnemâ cezâu'llezîne yuqatilûne Allah ve rasûlehu. Bû nimûne. Ayeteka Kur'anê ye. Vê gavê sîstemê Siûdiyê û sîstemê Ezherê de ev e yani cihên Ezher bû nimûne cihekê muteber e nav Bisilmana de û Daeş şêtin îsnadê serket yan ne. Baş Seyda bes em dan pêdanekê baş heye em de û Daeş şêtin îsnadê serket. Seyda yani eger em ev xirekî kum vekeyne ve em dibêjin piştî hatina Daeş û girtina Mîsil û paşan çendîn bajarên deverên Kurdistanê jî wekû Şingal û deverên Deşta Mîsil û û gelek bajarên din Iraqê bi xwe jî Rimadî û Tikrît û ew deverê dî. Mesela me ke behsê Kurdistana Herêma Kurdistanê bikin yanî gelek gencê Kurd gorey amar û jimarêt Wezareta Ewqafê û hindek jêderên dî jî zêdetir ji 500 gencê Kurd çûne nav Daeş de û heman ew reftar kirin yê Daeş hat kirin û pêşmergeh kuşt û heta yanî min gelek ji numuneya înay efserekî pêşmergehê bi navê Hûcam Sorçî hate serjêkirin ji layê Daeşa ve û her tiştekî ket bo ber destê wan jî we destê xwe jê parast. Yanî wekî Seyday gotî eve sîçet kê ne yanî sîçet mufesiran e em pêdivîne careka dî serûşnî Quran bihête tefsîr kirin şêwazêt nî û reform bihête kirin tefsîrê de û dê çawa şên berhingariya vê fikra henêkin ku careka dî hindek 500 gencê diyet Kurd neçinet nav Lanên wekî Daeş de eger Daeş nav biçî jî di navekê dî formeka dî hête ve di çawa di çawa xelkîş wê hizrê parêzîn û di çawa mujtemeîş van cûre tefsîra parêzîn di seyde amaje pê kirî. Carê destpêkê gelek gelek giring e ku ez îşaret dideme vê niqtê ku ev rûke her kesek yê ku wek Daeş yan jî her grûpekê dî lubeka siyasî aborî nezanîtin yani gel ihtiram bes ew çi siyaset û çi dinyayê nezanîtin. û gelek gelek delîl jî me ser vê çendê heye û ez şim te delîla jî bînim. Mesela Hillary Clinton ew berbijêra serokatiya Amerîka ew xwe kitêbek ya hey ek xwe ek êk bêjî wan kitêb İngilîzî ye jî xwe YouTubeî dehan vîdeo te ew xwe dibêjî me xwe ev grûpe me bi destê xwe yê çêkirîn xwe wextê destpêkê dest bi wextê Efxanistanê ku ewan diviyan İttihadê Sovyetî pê bişkênin û qaîde çêkir û û gotî me bi xwe nizam kî ve îna û Siûdî îna heta me pêkê nayê gotî ev e berhemê me gotî me jî tarîxek hebû ev hebû yani ev ke jî me erziyeta hey ev cehaleta nûke wetanê erebî tê da ev nezanîna nûke wetanê erebî tê da ev erziyeka gelek gelek munasibe ku kesanê tu sat tundrew peyda bibin. Em jî kê pisyar kir yani nûke tu dê çawa ekem behsê civakê Kurdî pên vê dilkê tu dê çawa şey evî civakîş vê tundrawiyê ji vê cehaletê parêzî û û bo çi heta nûke bo nimûne reformek. Kêmatî tefsîra de nehatiye kirin. Boçî heta nuka piştbestî wekî Seydoy gotî Taberî û Buxarî û ew tefasîrê dikevin tête kirin. Boçî û terkîzê ser van cûre. Fermûda Pêxember ya hey Îsa Selam bijît Inna Allah yeb'athu li hadhihi l-ummeti ala ra'si kulli mi'ati senetin men yuceddidu leha dîneha. Her sed saleka Xwedê Teala di hinde kesa firê ketin bo wê çendê ku evî ayînî bi wana nî biket. Ne biguhorîtin. Gorîn ferq e nike ti kes mêt heye am ayeta Qur'anê nayê te guhartin. Bes çiye têgihiştina me bo vê têkistî tê te guhartin bi goreyî ketwarê me, goreyî waqi'ê me ku em çêm pitir guncînî. Ev roke cihê daxê ye, cihê daxê em yê li ser hizra berî 400 sala dijîn. Em yê hindek tefsîra dixînîn. Pisyareka dîl vêrê. Boçî nûke pitê tu şey sadehata tefsîra bînî boçî? Baş e Quran her Quran e. Boçî tu dê dehan tefsîra bînî. Egerê serekî ev e çunku her tefsîrekî her zanakî dîf waqi'ê xwe Quran ya tefsîrkî dîf waqi'ê xwe nel dîf berjandiyet xwe nel dîf hizra xwe dîf waqi'ê xwe el Quran û hemel û ewcuhîn. Quran yani boçî tu dibêjî nel dîf berjandiyet xwe mesela nûke em ê ser Daeş gelek gelek cara dîf berjandiyet xwe tefsîr dikin. Gelek gelek cara gelek kesa û nimûne gelek gelek teng. Tekez dîv berjandî dixwe de yekî çawa? Bo nimûne. Mesela Saddamê. Ma Saddam wextê Enfal rakirî Kurd de master me ewsa rakir. Nexêr. Çi kir? Malayek îna were bo min helal ke. Kurd mecûsî ne. Kurd agirperest in. Were fetwa da eve evan hemî welê bike. Heye rêgê bide te wî malayî. Ku eger Kurd mecûsî bin المهم heye yan ne? Xelet e. Xelet e. Ez nabêjim te ez piştevan nagirim. Piştevaniyê wî mala ke eye Kurd mecûsî bit yan Kurd hikmê Xwedê kar neket yan Kurd kafir bît yan Kurd heta dimahikê tekistek heye piştevaniyê wî mala ketin. Ez dibêjim te ew tekez di înî tin û dîv berjan dît xwe welê ketin ku çespînîtin û wa zilmê li van mileta hemiya biketin. Belê. Zanî ez çim bibûre ez ê du sê nimûnek ayînim. Bes kurtî çunkî wextê berev dimahikê çi Raftarên DAIŞ'ê bo nimûne di Buxarî de Tefsîra Alûsî bi surata Elaq bîdaya nîha ya kitaba mexazî. Wextê me dimahîk hat. Ez dê herêk şewa deqîqeka dî şê mecalî demê. Ez dê careka dî zifir pisyarê cenabê dikim mamosta Ehmed. Yani dîtna te dubare vê pisyarê keme te arasê dikim. Ev ê ev hecma mezin a li ser deverê bi şêwekê giştî çêbû ji layê îslama radîkal ve çunkî ez nabêjim îslam nîne 24 welatên erebî nabêjin ev ne îslam e. Da ez vê dirkê bêjim. Ez her amade nîne fetwa û heta li herêma Kurdistanê jî kesê fetwa fetwa da çendek ji def me. Ala kulî. Yani dê çawa şey tu civakê xweş vê hecma henê parêzî û dê îslameka pak xawên ya civakî ya ku ewa Xwedê gotî ew deqên pîroz yên Berî van kiryara bo xelkekî şoroveke. Yanî heke tu bişê mawekê Kurd da. Bi zanînê, bi xwendinê, bi hişyarkirinê ev rûke gelek gelek ya giring e. Ez xwe jî li gel hin dime ku reform bête kirinê ji layê kesanên pispor reform bête kirinê bi diyarkirina rastiyên ayînê îslamê ew ayînê îslamê evê ku menhecê wê ew e la îkraha fi dîn her kesek li ser bîr û boçûnê xwe ye nabîtin kes bîr û boçûnê xwe ser kesekê bisepînê tu me ala Resul illa el belax tenê ser pêxemberî gihandin ne û ya di hesab û kitab ser Xwedê Teala ye ne heta fiqhê îslamî rast bite minûneka geleka muhîm bêjim fiqhê îslamê dibêjîtin wextê carek bûn taban carket Iraqê bûn yê dibêjîtin heçê carkekê Iraqê şikand lazim e zarîbayê bidetin biro eve pêk ve jiyane eve rast e bef min heram e bes gelek pêkhateyê dîn û ke evrikê bûn min duhokê pêkhateyên diyê teyn def wa helal e nabîtin ez sepînim. Seyda Rêbaz ew gutar mesela nimûne ew gutarxwîn yên ser bilanên îslama siyasî ve zêdebarî xurtbûna rewtê selefiyet û selefiyetê nav civakê kurdî danûke. Çend dibine hander ku civak ber bi îslameka an îslamgerayeka tundrew û radîkal ve biçîtin. Tu bêjî ev metirsiya ser civakê kurdî. Ew ew dest destpêkeke metirsiyeke mezin e jî. Destpêkeke destpêkeke geleka xirab ji ber ku me çi alternatîf nînin yanî min gotî me tevgera reformxwaz nîne îslamê de başûrê Kurdistanê bi taybet hemberî wê me tevgera radîkal ya selefiya hey tevgera radîkal ya selefî jî li gorî Quran û Sinetê çîdin Quran û Sinet jî li gorî wan pertûkên turasî Buxarî Muslim û Mufesir Tabarî û İbn Kesîr û ew mufesirên heyî li gorî wana îslameke pireş wan kiryara evên Daeş diketin. Pir bo nimûne jî min berî vê gavê got Benî Qureyze dema DAIŞ'ê kuştara ya spaykerê kirî li dumahîka vîdyoya xwe de gotî we hadîhî îqtîdaun bi sinnetî nebîna fî mewqiet Benî Qureyze dema 700 kes kuştîn yê mîlê hatîn û kirine çalekê de yekemîn nimûna komkujiyê. Ji ber wê yekê Seyda wextê me ji bo hîka hat. Kurd ji bo rêgirtinê li wî wê wê pêla tundraw ya selefî lazim lazim e vê gavê pêleka reformxwaz peyda bibîtin ne reformxwaz dijatiya îslamê biket reformxwaz îslamekî bînte hebûnê ku wan têkistên dîrokî heta yên rast bin jî Buxarî Muslim jî bîtin yê li gel mirovatî û serdemên yî neguncîtin labden û hindek Tiştên nî bêhte wext prensîpên bînerên hêja xeleka Ebruke ji bernamê Doriyan bi dumayî hat bi supasî fe supasî bû berêz Ehmed Şêx Hesên vekulerê ayînî û berêz Rêbas Ebî Zeyd yê nivîser zor spas mamosta Ehmed Rêbas bû wextê hewade me heta dîdarek dî her çad û bextewar bin.